Germtirîn nûtirîn nûçeye Ajansa Sûrî Sana ragihand ku Îsraîlê balyozxaneya Êranê li Şamê bi dijwarî bombebaran kir. Dîmenan hûn ê bibînin di bombebarana Îsraîlê de vahiya sefareta Êranê bi temamî hate rûxandin. Fermandarê Feyleqa Quds li Libnan û li Sûriyê Emîd Muhammed Rîda Zahîdî hatiye kuştin. Cihê ku teqîn lê çêbûye dûmaneke gelekî bilind jê radibe. Sefareta Îranê ya ku bi dijwarî hatiye bombebarankirin li Şamê li Otostrad Mezê ye. Şeva derbasbûyî navçeyeke nêzîkî Şamê rastî êrişeke ezmanî a balafirên Îsraîlê hatibû. Cihê ku hate bombebarankirin jî doh bi şev bargeheke serbazî bû li navçeya Dîmas li Şamê. Ev Temaşevanên hêja dîmenên wan bombabaranan in. Îro min got sefareta Êranê li Şamê ji aliyê Îsraîlê ve hate bombabarankirin. Ev dîmenên sefareta Êranê ne li Şamê. Fermandarê bilind yê Feyleqa Quds ya Êranê hatiye kuştin. Ajansa fermî ya Êranê dibêje sefîrê wan li Şamê tu ziyan negihîştiye wî û malbata wî lê avahî bi temamî hatiye rûxandin. Ev yekemîn car e ku dezgeheke, saziyeke bilind ya Êranî li Sûriyê bi vî awahî tê bombebarankirin. Ev dîmenên sefareta Êranê ne li Şamê ku Îsraîlê îro Berî niha bombebaran kir, gelek kes tê de hatine kuştin. Li gorî hinek jêderan di avahiya sefareta Êranê de li Şamê civîneke gelekî girîng di navbera berpirsên Êranî û hêzên Filistînî de hebûye. Îsraîlê îstixbarat zanyarî bi dest xwe ve anîne û di dema civînê de ew avahî bombebaran kiriye. Avahiya sefareta Êranê li Şamê li Mezê ye. Mezê jî cihekî sefaret û konsulên cîhanê li wê derê dimînin. Bibînin ev dîmenên sefareta Êranê ne li Şam paytexta Sûriyê. Her tiştekî nû di derbarê vê êrişê de bigihên me em ê ji we re bînin ser ekranên Rûdawê. Li bajarokê Girkêlegê grûpeke çekdar endamê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê Merwan Hisên Liyanî revandine. Kî dibêje? Encûmena Kurdî ENKS'ê dibêje ku ew grûpa Hevalê wan revandiye grûpeke ser bi PYD'ê ve ye. Merwan Husên Liyanî 45 salî ye û bavê sê zarokan e. Rêbendên hikûmeta Sûriyê, seytereyên hikûmeta Sûriyê li Helebê baca zorane li ser xelkê du taxên kurdnişîn yên bajêr disepîne. Li gorî agahiyên ku ji taxa Şêx Meqsûd a Helepê hatine bidestxistin, seytereyên hikûmeta Sûriyê yên ku dikevine ser riyên her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li bajarê Helebê baca bi zorê li ser kel û pel û pêdawîstiyên xwarinê gelek amûrên elektrîkê bacê derîbê ferz dike. Her Kamyoneke hêkan ku di rêbenda hikûmetê re derbas bibe, pêwîst e 100,000 lêreyên Sûrî bide. Barhilgir eger biçûk be 25,000 e. Her wiha li ser balhilgira ku pêwestiyên xwarinê jî derbas dike 205,000 lêre distîne. Amîrên Kehrebê eger derbasî wan her du taxan bibin, hêzên hikûmeta Sûriyê serê her cîhazekî yan jî kamyon ewekî amîreke Kehrebê 100,000 lîre distîne. Ji bîstê tebaxa 2020 ve hêzên Firqeya Çaram ya Artêşa Sûrî dorpêçeke gelekî tund daniye ser taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd.